Îran tiştê ku 6962 heta 67 müftî kiriye. Serê wî da gelekî seqeretî çêbûye, ketiye mehkema, ketiye zindana, ketiye hefsa. Vê dawiyê sirgûnê koçberê diyarê gurbetê bûye. Seyda însanekî alimê me bû, zanyarê Kurdistanê bû, şair û edîbê Kurdistanê bû, wêjevanê Kurdistanê bû, me însanekî wiha mezin winda kiriye, ruhê wî şad be. Seyda li welat jî li vira jî temam daxwaza wî aştî bû, daxwaza wî biratî bû, daxwaza wî sulh bû. Pirê cara di konferansa da, di qisedana da Seyda ayeta 24a ji Sûreyê Hedîd dixwend. Min digot Seyda tu pir cara vê ayetê dixwînî. Ê digot Mele Seîd, digot ji xwe eger ev ayeta hana hev Misliman in eger vê ayetê bitî bînin kedera me, derdê me safî dibe. Ew ayeta dibêje dibê min hemû pêxember şandine ji bo edalet bibe cî. Ku edalet were cî, aşitî tê cî, sulh tê cî, biratî tê cî. Daxwaza wî timî ev bû, biratî bû, aşitî bû, sulh bû, tiştekî din nebû. Seyda Mele Evdirehman li diyarê gurbetê jî ah û kedera wî welatê wî bû. Ez niha îro dikarim bibêjim Seydayê min. Ew pir cara digot dayika me ya mezin digot welatê me ra ye. Digot min biçînin welatê min ez têkevim himêza dayika xwe. Belê em îro te diçînin tu dikevî himêza wî dayika ku te li ser çiyayê wî, li ser baniyê wî, li ser zozanê wî, li ser gundê wî, li ser çem û kaniyê wî lûrîn dikir digot tu terî himêza wî dayika xwe. Rêya te vekirî be, tu bi xêr herî bi selametî herî, cî wî cenneta berîn be, cî wî firdewsa e'la be, ji ber dilê me gişta ve cî te cennet be Seydayê Celal. Bi rastî yanî Seyda di her hêlî de em carekî din yekî yekî weke Mele Evdirehman Durre belkî di tarîxa welatê me de dernakeve. Suwasê li her qesîdeyê wî li dîwanê wî binhêrî her qesîda wî tê de welatê wî heye. Tê de aşiqiya welatê wî heye. Tê de herqet û soza welatê wî heye. Ew ji bo wî welatê xwe 20 sal bû li penaberiyê bû li welatê gurbetê bû. Çawa Mele Şemdîn got di hesreta welatê xwe de bû. Lê ew hesret êdî qediya. Ew ê bigihîje wî dayika ku di hesreta wî bû. Hesreta wî aşitî bû, di vê dawiyê de jî di nefesetiya xwe ya dawiyê de jî wesiyeta wî ew bû digot tewîz nedin. Serê xwe çawa da nanî ji me re jî tewsiye dikir got serê xwe da neynin. Belê Seyda serê xwe ji zulmê re da nanî. Serê xwe ji xiyanetê re da nanî. Serê xwe ji neheqiyê re da nanî. Serê xwe ji şaşiya re jî da nanî. Merwasê ku li wî rewşa wî dinhêrî ew ayeta ku dibê ricalun ahedû bima sedequllahe ve maahedullahe yani ew ayeta ku dibê we'd da Xwedê bi Xwedê re rast bû heta ra dawiyê jî ji wî soza xwe bazgêştine bû dev jê ber neda. Li ser wî rê mir wesiyeta wî ew digot hûn jî li ser wî rê bin. Ruhê te şad be ew de'w û doza te ya ku te digot ew ê di nêzîk da çê bibe. Ez gelek spasiya we dikim hûn hemû ser sera û ser çava hatine. Xweda Teala wefa û biratiya we kêm neke.